Temaşevanên me piştî bendewariyekê ji heft salan doh Azatê em bêjin esîr hate berdan ji zindanên girêdayî hikûmeta Şamê. Ji xwe doh Azad çavê malbat û rêhevalên xwe ronî kir. Anha jî ez li gel Azad im. Azad tu bi xêr hatî. Sax be ez spas. Ez dixwazim tu ji min behs bike tu di kîjan zindanê de bû, çawa tu hat girtin? Bi rastî destpêkê hevala 2019 dehê meha daha elesem derman me derman me nêbirba Tebqayê piştî em sewamê ê aliya derketin me ereben dîtin yanî siyare ne min dereak bû sê siyare bi dû de bûn ji me werê Emrîkî ne bi rastî em me hedand me ji bo em rê bidin wanakê ketin pêşiya me de min dereak ket pêşiya me de Sekinî em em jî em eym giyan bi hevdû rû wê derkê. Yani me ji ber ku me hedan em me rê da wanakê. Ji giş jê daketin me ne elemak wa hebû ne tiştek wa hebû ku me nas kiriba û ne Emrîkî ne ne heval in ya na me karîbû belkî me xwe xelas kiriba em reviyabane. Giş jê daketin siyara ewil Şehîd Alan tê de bû ewila ew daxistin lê reşandin bi rastî. Li wê Şehîd Alan reşandin. Piştre ez û Şehîd Ehmed û Ela em daxistin, em anîn sewirandin. Piştre Şehîd Ehmed ew birin pişt Vanê, dengê fîşeka hat û em birin gund. Em daxistin piçkî yani gundik nêzîk wir hebû. Piştre me dengê fîşeka kir gelkî û em ji wê derkê birin gundkî ya em Starîc bû ya em li Beramîl bû. Em du roja li wê derkê man. Ji me re gotin Ehmed şehîd ketî lê reşandine, ew jî sefandine û got me yek kuştiye navê Hefrîn e, em pê hisiyan û heval Efrîn şehîd ketiye. Em aciz bûn lê tişt destê me dernediket. Piştre em birin Silûg, em Silûg hepsa asayîşê a asayîşê bû. Em li wê derkê bûn. Em çend meha nav xelkê de man. Piştre ê Ebû Hatim hat got bikiş hal. Me xistin xurfakê de di sê dîwarê tenê bûn, xurfak miseles bû yanî ew dibêjin. Em xistin wir de hemû tişt ser me me neandin. Yanî ne kes me bibînê, ne kes me re biştexilê, ne kes nêzîkî me bibê, ne kes îşî xwe ji me bînê. Got her tişt ser me memnû e yanî. û em heft salan em di wir de yanî em di wir de bûn. Me piçkî zehmetî me me gelek zehmetî wir kişand wele. Yanî min li wê derkê wek di germê de ji germa em digiriyan tesewer em digiriyan ji germa. Yanî me fetisî bû yanî me derî çilo dikir me dehfand me qaxet xist ber de. Carê ez nîv saetê min bêvila xwe xistê de ji bo binefisim carê heval ela nîv saetê me her carê nîv saetê û ritûbetê ji ritûbeta wê derkê em yanî ritûbet dinyak bû û xwarina wa jî bi rastî ew dibêje gelkî ne baş bû û ne ava germ hebû ne yanî çile de me ava qeşa me serê xwe dişûşte. Yani zehmetiyê wilo gelkî li me kirin bi rastî. Yana wekî din kes lêxistin kes nêzîkî me nebû. Bes çend rojê ewil tehqîqê de piçkî lêxistin çêbû yanî û piştre piştre bihatim yanî wextê got ku kes nema nêzîkî me bû. Bes ev zehmetî ye vê di wê xurfê de em kesî re nediştexilîn em xeniqîn ber ku Em li wê dirkê tişt nema me ji hev re nego, em nema zanîbûn çi bikin, em carê em bi heywaneta re tiştegerîn hingî em çêbûbûn. Em tenê di wê xurfê de bûn. Tu Ela tenê di nava dîwarê zindanê de bûn, hûn di nava sê dîwara de bûn di zindanê de? Em nava sê dîwara de bûn, bes çar sê xurfe kêleka me hebûn, ew jî hebisçî tê de bûn lê em nizanin ew kî bûn. Carê hinek dihatin ew didîtin ê me kes lê me nedî. Memnû bû ser me her tişt, nû kes nêzîkî me nebê. Kesik nêzîkî me nedibû yanî. Zanîbû pê hûn Kurd in, tiştek ji we nedikirin di nava zindanê de taybet hûn weke ciwanên Kurd ku hûn ketibûn destê em bêjin çeteyên girêdayî hikûmetê de an jî girêdayî dewleta Tirk de. Bi rastî yanî muamela wana kê bi ereba re şiklek bû wextê bi êwa re şiklek bû û bi me re şiklekî din bû bi rastî. Ê tişt desta dernediket mecbûr em bihemlînin ber ku em li wê derkê em deîf bûn wek dibêjin. Min nikarîbûn tiştekî bikim. Piştî heft salan tîro hatiye azadkirin, hestê te çi ne? Taybet em bêjin ev heft sal tu ji malbat, rêheval taybet hevjîna xwe tu qut bibû. Çawa hest yanî? Hestê te çi ne? Çiqas tu kêfxweş î? Bi rastî demê wextê ji me re gotin ku hûn ê derkevin, me bawer nekir me got me bikujin. Piştre heya me anîn giyandin hevala em ji kêfa re em firiyan me nema zanîbû em çi bikin em nema zanîbû kengî em bên em ehlê xwe wa bînin û zarokê xwe û hevjîna xwe û dayika xwe wanakê bînin. Yanî dinyakê ez bawer nakim ji do ez ranezam belkî çend roja ranezim hingî ez min bêriya wa kiriye ez dixwazim hema bar biaxivim bar biştexilim. Ez hatim min ne zarokê xwe nas dikir heya ji min heya ana ez nav wana dixerbitim ez kîja keçika min ê min nema wan nas dikirim bi rastî. Silametî be ji bona te û careke din tu bi xêr hatî. Sax be spas ser çavan. Temaşevanên me ev jî hevjîna Azad e. Rojane min te li kolana didît, tu dadiket mîtîngan. Îro Azad hatiye hestê te çi ne piştî heft salan? Xwedê çiqas bêjim şiûrê min nayê wesifdan. Gelkî kêfa min tê ji do de û elf elhemdullah. Te bawer dikir wê were rojekê ji rojan yan na? Na walla tu carî min yeqîn nedikir. Silametî bi ji bona wî. Temaşevanên me ev jî çîroka Azad bû. Piştî heft salan îro careke din Azad vegeriya nav malbat û rêhevalên xwe. Ji xwe hîna jî mîna Azad bi dehan ciwanên Kurd nava zindana de ne. Azad dixwaze tiştekî dibêje, kerem bike. Walla ez bi hêvî me kesik destê wan nemîne çi hêsîrê hene ji nav lepê wan derkevin ew jî vegerin nav ehlê xwe û vegerin cem dayikê xwe ji ber ku tiştê me di hepsê de dî me gelek tişt dî bi rastî em bi hêvî ne ku ew jî vegerin û vegerin nav ehlê xwe û silavê min gelek ji malbat ji malbatê wan re yê esîra û silavê min gelek ji milet re heye û ji hevala re û ji ehlê min wan re û ji we re. Spas bûna te. Spas xweş. Temaşevanên me ji xwe me got jî bi mîna azad bi dehan ciwanên Kurd hîna di nava zindanan de ne. Em jî hêvîdar in ku di demeke nêz de ew jî werin berdan û çavê malbat û rêhevalên xwe ronî bikin.